Roj baş guhdarên Radyoya Bûyer FM, temaşevanên me deriya rûpela me re Bûyer Erebî wekî di destpêka bernameya xwe cî me da diyarkirin dê birêz Ferîd Ebrahîm cîgêra Hevserokatiya Desteya Fêrkirin û Perwerdeyê li herêma Cizîrê deriya xeta telefonê re beşdarî me bibe. Bawerim niha jî dengê min dibihîze. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş ji we re. Spas bo vê derfetê destpêkê dixwazim vê bipirsim. Birêz Ferîda, çima biryara vekirina dergehê dibistanan hate taloqkirin an ku hate tecîlkirin, çi guhertin çêbû? Ji xwe hate diyarkirin berê destpêka sala xwendinê a 2020, 2021 di 23 meha heşta de weke îdarî bê vekirin û yekê meha Niha de jî fermî dibistan bê vekirin. Ser wî esasî jî Desteya Perwerdê amadekariyê xwe yê vekirina dibistanê kiribûn. Em bêjin herêma Cizîrê pîlan danîbûn. Heger rewşa koronayê berdewam kir pîlanekî me hebû ku em di rêya online de bidin. Heger rewşa Covid neh an jî em bêjin nexweşiya koronayê ma jî tedabîrê me yê wîqaî jî em ê di dibistana de bidin meşandin. Ew jî Pîlana me çi bû? Em xwendekara di zarokê de, xwendekara di refê de bigurin, em kêm bikin. Yanî her refekî ne zêdeyî 15 kesî bê. Li gorî wê em ê îcraatên wîqaî yê ku kemame ne, teqîm in, paqijkirina dibistanê ye, teqîmkirina dibistanê ye. Ev hemû îcraatê hinê jî hatin amadekirin ji destpêka em bêjin sê mehê de dema karê îdarî dest pê kir. Û me pîlana xwe li ser wî esasî jî me danîbû lê li gorî li gorî pêşniyar û li gorî nerînên desteya tenduristiyê a Rojhilatê Sûrî û nerînên xeliya ez Nexweşxaneya Helebê biryar hate girtin ku rewşa heyî wê neguncaw bê ku em derfetê bidin zaroka herin dibistanê kom bibin. Ji xwe li gorî biryara Bakur Rojhilatê Sûrî hatî derxistin jî ku kombûyîn qedexe ye yek jê wek dawetin an jî ev şahî ne û di nav de jî kombûyîna dibistana de hate qedexekirin. Ser wî esasî weke Desteya Perwerdê jî me got em jî zarokê xwe an jî tenduristiya zarokê xwe nakine xeteriyê de û em vê xetwa ku me dest pê kirî em yekê mehê dibistana vekin em jî taloq bikin li gorî rewşa heyî rewşa Tenduristî a giştî herêmê ka wê gihê çi rewşê li gorî wê jî em ê gavê xwe bavêjin. Rastî weke me gotî heger rewş berdewam kir em jî mecbûr in ku deriyê dibistana îsal bigirin lê halê hazir heta çarê meha deha hatiye taliqkirin an jî hatiye tecîlkirin û li gorî wê jî ka heya hingî rewş çawa bê em tedbîrê xwe jî bikin. Baş e, eger zêdetir vîrûs li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê belav bû û careke din wê biryara destpêbûna sala nû ya xwendinê bê taloqkirin yan wekî te anî ziman dê dibistan yan sala xwendinê îsal tune be. Ji xwe rewş ne diyar e. Em jî dema dibêjin çarê meha deha em weke ihtiyatan em dibêjin heta hingî ka wê rewş çawa bê. Lê heger me dît ku rewşa nexweşiyê belav bû wê xeteriyekî li ser tenduristiya zaroka çê bike em mecbûr in ku taloq bikin yan jî em me weke destpêkê min gotî me me bedîlê dibistanê me me hazir kiriye ew jî di rêya online de an jî qenaleka me ya taybet qenal telîmiyê em amade dikin ji bo ku heger dibistan an jî rewşa koronayê berdewam kir em ê bedîlê online û qenata telîmî em ê hazir bikin. Belê. Branşên kurmancî birêz Ferîda yên ku hatine derbaskirin ji bekaloryayê re di hundirê dibistanên Rêveberiya Xweser de. Gelo çiqasî amade ne ev branş û kê amade kiriye? Branş xwe helbet di saziya Minhace de hatiye ava Destpêkirin ji xwe di saziya Minhaca ji 2014 de karê xwe yê danîna amadekirina minhacên dibistana de dest pê kiriye. Ji 2014 an de hemû minhacên ku dakevin dibistana de di rêya vê saziyê de têne nivîsandin, redaktekirin û her wekî her sal berçav re tê derbaskirin, kêmaniyê wê zêde dikin, kêm dikin li gorî pêşinyar û rexneyên mamoste, malbata, xwendekara. Derbarê va. Branşa te jî ev sazî li ser disekine û her sal bi awayekî baştir hîn serketîtir jî karê xwe yê danîna minhaca jî berdewam dike. Mamosteyên ku wê perwerdeyê bidin, mamosteyên ku dê waneyan bidin çiqasî pispor in? Ê ku refa duwazdehan Belê, yên bekeloryayê. Yan jî bi giştî. Ji xwe refa weke te gotî danî ziman refa dozdeha ev sala yekemîn e ku em sîstema wê diguherînin em dikin ya girêdayî sîstema rêveberiya xweser. Ser wî esasî jî ev sê mehe mamoste têne hazirkirin, perwerdekirin di akademiyê me yê îxtîsasata de. Ji xwe akademiya îxtîsasa ya Şehîd Egîd Cîlo li kantona Qamişlo û yek jî li kantona Hesekê heye. Ev taybet ji bo danîna ji bo dana branşan e yanî îxtîsasa ye. Her mamosteyek li gorî îxtîsasê xwe tê vê akademiyê heyvek û nîvê perwerdê dibînê ser taybet ser îxtîsasê xwe. Ser wî esasî ev sê meha mamoste têne hazirkirin û ku dibistan vebûbane jî ev mamoste wê yekser derbasî dibistana bûbane û minhac jî bi awayekî serbest wê hatiba dayîn. Ez dixwazim bêm ser babeta paqijkirina dibistanan gelo têrê dike birêz Ferîda an jî wê tedbîrên we hîn bêhtir bin ji aliyê Desteya Perwerdeyê ku ji bo xweparastina ji vîrusa koronayê? Ji xwe me dema ku biryara vekirina dibistana hate diyarkirin ku yekê mehê ye, li ser wî esasî me jî amadekariya xwe kiribûn rastî ji 23 mehê de dibistan hemû têne paqijkirin û teqîmkirin û me sîstemek danîbû ku di xwendekar dema bêne dibistanê jî li ber derê dibistanê ev teqîm sîstema teqîmê heye ew her zarokek tê teqîmkirin nûka derbasî dibistanê dibe û dibistanê de jî her zarokekî kemamek jê re tê belavkirin û ji destê wî jî qotîk an jî elba teqîmê jî wê jê re were belavkirin. Di hundirê dibistanê de wê berpirsiyareka tenduristiyê hebane ew mişrifa sihî jê re tê gotin. Ew berpirsiyara tenduristiyê derbarê rewşa giştî xwendekara de heger pirsgirêkeka wan ya sihî derket an jî dît zarokekî û lewaza aliyê tenduristî de ew kesa berpirsiyara tenduristiyê yekser têkiliyê bi lîcanê me yê siha re dike an li lîcanê me yê an jî bi malbata wa re dike ku ev zarok radestî wa bikin an jî behsekî ji wa re bê çêkirin. Ser wî esasî me xwe hazir kir weke herêma Cizîrê ê tedît hate tecîlkirin. Em dibêjin heger Di çarê meha diha de jî hate vekirin em bêjin heger rewş hinekê kêm bû rewşa koronayê kêm bû dîsanê jî em ê va icraatê xwe yê tenduristiyê em ê dîsa berdewam bikin yanî heya ku em negihin serê 100% ev nexweşî ji vê derê derbas bûye xilas bûye em va icraatê xwe yê sihî em ê ji dibistana qut nekin. Ev yek ji xetewatê me yê bingehîn e ku em Bikaribin tenduristiya xwendekarê xwe lê miqate bin an jî nehêlin ku zarok tûşî çi nexweşî jî bin heta ne em nebêjin korona jî ev yek ji wacîbatê me ye erkê me ye weke desteya perwerdê ku em va zaroka ji hemû nexweşiya jî biparêzin. Baş e ji xwe gera bidawîbûna sala xwendinê jî te anî ser ziman. Dixwazim vê pirsê bikim, planên we hene ku şagirtên Ji dersên xwe mane careke din têkevin atmosfera xwendinê û ew tiştên ku ji ser wan çûyî careke din di bîra wan de bînin. Belê belkî em vegerin sala par ji xwe Desteya Perwerdeyê biryar dabû ku sala xwe ya xwendinê hinekî pêş de bibe bêne ji bo ku ev kesê ku Di aliyê kêmbûna wa ya dewam de an jî kêmbûna wa ya fêrbûna hinek madeya de tevlî dibistanê bin wa madeya ji wa re werin dûbarekirin berî sala xwendinê a ya resmî carê resmî sala xwendinê li cem me pazdehê meha niha dest pê dikir lê me ser wî esasî jî me me kire 23 mehê de me got ev zarok ku ê ku berê an jî par te'dariya korona li we hate kirin şerê êrîşên Dewleta dagirker bandorê li xwendina we kir. Me got em di sala xwendinê hinekî pêş de dixin ji bo ku bikaribin tu ji dersê li wa çûyî an jî hinekî te'darî li wa kirî em ji wa re dubare bikin sûdê bigihînin we. Helbet ev yek ji îcraatê me yê esasî bû ku îsal em bikin lê em dibînin mixabin yanî tiştekê cihê mixabinî ye ku ev rewşa nê berdewam bike. Helbet bandoreke neyînî a herî mezin li ser xebata. Perwerdê hate kirin ji ber ku xwendekar hem di aliyê xwe yê atmosferiya xwe weke xwendekar de jiyan nake û hem jî weke zarok di vê rewşa nexweşiyê de weke zarok jî gelek bandor lê hate kirin. Yanî di wê çarçoveya mezina de dimênî, çarçoveya malê de dimênî, têkilî bi hevalê xwe re nake, ma dibistanê re nake, bi xwendinê re nake. Yanî bi awayekî neyînî bandoreka pir mezin hem ser kesayeta zaroka jî hatiye avakirin hem jî weke xebatê perwerdê jî ev rewşa koronayê jî bandoreka neyînî hate kirin. Jixwe yanî tu çare nîne ez bawer im ser asta cîhanê giştî jî tedbîr têne girtin lê mixabin li tê ku em bêjin tiştê girêdayî perwerdê bê an jî dibistan bê hemû welat jî tecîz dimênin yanî Destê wa tê girêdan nikarin ti çareseriya jê re bînin. Gelek welatên cîhanê hilûl danîn, bedîl danîn, dibistan jî vekirin lê mixabin dîtin ku xeterî giha va zaroka mecbûr bûn dîsa careka dî dibistan girtin. Li gorî îhsaiyatê ku seranserî dinyayê tê tê kirin jî bêhtirî 400 milyonî xwendekar dûrî xwendinî bûne yanî ji xwendinê mehrûm qet mehrûm mane. Em jî weke herêma Cizîrê ez bawer im yanî ev Bandora nexweşiya Covid 19 li ser herêma Cizîrê jî eynen weke ku çawa li seranserê dinyayê bandor kiriye li herêma Cizîrê jî bandoriyeka wê ya wisa heye. Ev rewşekê em dikarin bêjin ne bi destê weke herêma Cizîrê ne bi destê wê jî bû û û çawa hilûlê ku li dinyayê jî têne girtin jî Herêma Cizîrê hewl dide ku va hilûla pêş bêxe û bikaribe vê vê merhelê an jî vê nexweşiyê tecawuz bike bi bi kêm bi kêm îsabata an jî bi kêm tişt neyîniya. Ji bo wê em jî weke Desteya Perwerdê her çiqas em dixwazin xebata perwerdê bi awayekî pir baş pêş bikeve lê dawiyê de jî tenduristiya gelê me, tenduristiya zarokê me wê li pêşiya çavê me bê em gerek wê tiştê deyn pêşiya xwe nûkanê em bi giştî bifikirin. Lewma em jî neçar in ku va tedbîrê sihî bigirin, dibistanê bigirin an jî hinekî sala xwendinê taloq bikin an jî dirêj bikin. Ev ev tedbîrê nê jî li salihê giştî ne yanî salihê hem weke civak hem weke xwendekar salihê giştiyê ye. Lê ez dixwazim vê bibêjim li gorî ku te jî da diyarkirin ku ji xwe Bandora wê li cîhanê tevî bûye û li xwendina gelek xwendekaran. Taybet jî ji bona herêmên me heger em bibêjin ku ger sala xwendinê bi dawî bû dê ew em bibêjin xwendina online berdewam bike bawer im yan çawa yî? Heger rewşa korona Heger rewşa koronayê berdewam kir, weke min gotî me tedbîrê xwe yê xeta online yanî em bêjin xeta duê ye. Heger dibistan nevebûn xeta me ya duê ku em dibistanê online an jî dibistana malê par me ev nav lê dibistana malê em ê eynen dîsa wekî dema dibistana malê em ê berdewam bikin. Her wiha zêdeyî wê. Belê. Xweyê tekiliya me li gel birêz Ferîda hate birîn. Em dirin cem kontrolê navberekê kurt vedigerin têkiliya xwe li gel wê berdewam dikin. Dubare silav bona we birêz Ferîda tu dengê min dibihîze? A belê kerem. Belê. Ez dixwazim ji xwe dema me jî kurt mayî. Ez berdewam bikim ji bo sîstema online weke min gotî em sala xwe ya xwendinê heger rewşa koronayê an jî rewşa nexweşiyê wisa berdewam kir em xeta xwe ya doyê xeta xwe ya bedîl em bi kar tênin ew jî sîstema online e. Weke çawa par me bi navê dibistana malê me dest pê kiribû em ê dîsa wê jî berdewam bikin hem jî Zêdeyî wê jî me got em haziriya vekirina qenadekî teelîmî dikin, qenateke perwerdê giştî min giştî minhacên ji refa yek heta refa 12 di ser vê qenatê werne dayîn. Rojane xwendekar beşdarî. Va dersa bibin di rêya vê qenatê. Baş ez bêm ser mijareke dêtirê we biryar dabû ji xwe ku dibistan her wiha peymangehên taybet, mehedên taybet hûn bigirin. Gelo hejmara dibistan û peymangehên ku vê biryarê destnîşan kirine çend in? Her wiha kengî wê ev biryar cîbicî bibe? Ji xwe wek biryar ser asta giştî Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye girtin. Ya me em tenê weke herêma Cizîrê em dikarin destnîşan bikin jimara dibistanê xwe. Ê me zêdeyî 2020 dibistan hene vê biryarê dişemilênin. Zêdeyî wê jî peymangehê teybet li herêma Cizîrê peymangehên teybet nînin ê ku vê biryarê wa dişemilê ê yanî xas dibistan an peymangehê di minhac têne têne tê de tê dayîn. Li herêma Cizîrê ev tê denînin. Ev biryarek ser asta giştî bû. Li herêmên Firatê, li herêmên Şehbawa ew biryarên peymangeha jî hate dayîn. Lê weke Cizîrê em dibêjin biryar dişemilên li ser dibistanên ku girêdayî Rêveberiya Xweser. Ev peymangehên ku berê di dewrat em jê re tê dibêjin li vê derê ser wa jî tê şemilandin. Baş e, hîn gazin hene birêz Ferîda ez dixwazim vê bi te re parve bikim ku te ji xwe anî ser ziman ku hûn ê dibistanên taybet bigirin. Hin dibêjin bêjin gazin ji aliyê wan ve tên ku dibistan hene hatine girtin û hin dibistan hene hîn jî kar dikin. Hûn çi dibêjin ji bona vê yekê? Her wiha peymangeh jî di eynî vê rewşê de ne. Gelek peymangehên ku perwerdeyê didin yên dewleta em bibêjin mînak jî Hanza û Cezîrê ew hîn vekirî ne. Ji xwe biryara girtina dibistana û meheda rast e ji rêya Desteya Perwerde a Bakur Rojhilatê Sûriyê tê girtin, bes di aliyê pratîkkirina girtina va peymangeha de dirê û rêbaznên dî di aliyê reqabî de tê şopandin, yanî ew ne di bin serweriya Desteya Perwerdê de ye, ya ji Desteya Perwerdê tê ku ew biryara girtin an jî nekombûyîna xwendekara li derekî cihekî tê komkirin vê biryarê dikarê bidê. Lê di aliyê tenfîzê de cîhatnên ewlehiyê hene. Mesela dibêjin esayîş e, cîhatnê dî hene di mutabaa an jî şopandina va navendên ku vekirî ne. Ê ku tecawizê biryara girtina dibistana kirine ew di rêya cîhatê emnî de têne muraqebekirin. Heger di cîhatna de an jî di cihna de peymangehên wisa an jî dibistanên wisa Hebin jî ew gerek di rêyeka emnî de an jî di rêya cîhatên emnî de bê reqabekirin û werne girtin. Lê çi dibistanên girêdayî desteya perwerdê bin, ev hemû dibistan niha hatine sekinandin, xwendin tê de nabe. Ew peymangehên teybet in, ew girêdayî cîhatê emnî ne, gerek di rêya Emnî de werne girtin. Baş e, ji xwe dema me jî ber bi dawiyê ve diçe, vê pirsê ez ê wekî du şaxişte bikim. Tiştên ku we ser branşên xwe zêde kiriye, her wiha gelek şaştî jî hebûn di branşan de derketibûn. Çawa ev şaştî we bijin derbas kirine? Ji xwe weke min anî ziman jî yanî her sal ev komîta me ya menahica menahica berçav re derbas dike. Çawa yanî dema ku em bi minhaca daxin dibistana nerîna hemû xwendekar, mamoste, malbata her sal Komîteya me ya dibistana de heye, komîteya perwerdê heye, her sal nerînên xwendekar û mamoste û malbatan digirin derbarê kêmaniyên va minhaca de ka çi çi de bê heta di di wêneyekî de bê, di peyvekî de bê, di fikirekî de bê, di mewdûekî de bê, çi xelel hebê di va minhaca de em va nerîna hemûa kom dikin radestî komîteya minhaca dikin. Komîteya Minhaca careka din va kêmaniya berçav re derbas dike û li gorî wê de heme her bêje her sal guhertin nûbûnek jî dikeve di dibistana de. Ser wî esasî jî dibistan biborin efwen Minhaca de ser wî esasî jî Minhac hatine guhertin û amadekirin. Ê ku ji refa pêş dibistan em bêjin heta refa deh careka dî ber heta refa 11 biborin. Hemû berçav re hate derbaskirin û ji xwe ya refa 12 jî ev ê sala yekemîn e ku em wa wê derbasî dibistana bikin. Heger kêmaniyê wên hebin jî gerek em îsal de em bibînin. Yanî dema ku di dayînê de bê dayîn hingî wê xuya bike ka kêmaniyê wên hene nînin û li gorî nerînê mamosteya û xwendekara malbata jî dîsa em ê careka dî jî wa hemû nerîna kom bikin û em dîsanê. teslîmî an jî radestî deste an jî biborin li komîteya menahica dikin ew jî wan nerîna berçav digirê. Spas Birêz Ferîd Ebrahîm, Cîgera Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê li Herêma Cizîrê ku tu tevlî me bû, bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Spas dikim ser çavan. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM, xelika xwe ya gulava sibehê me li gel we berdewam bikin, lê piştî ku hûn li kurte nûçeyên bi zimanê erebî li gel hevkara me Şêrîn Seydo guhdar bikin li bendî me bin.